rojcu aramya na Bakuru Türk bi gavên bi lez roj bi roj ber bi aloziyê ve diçe. Sedemin van aloziyan me ji çavderên siyasî û rewşenbîrê Dêrsimê pirsî. Rewşenbîr û çavderên siyasî yên Dêrsimê pevçûn û aloziyên ku van demên dawîn diqewimin hem bi hokarên herêmî û navnetewî ve hinek bi pêşketinên Rojavayê Kurdistanê ve hinek jî bi encamên hilbijartinên heftê puşbereyên parlamenta Türkiye ve girêdin. IŞİD de yapay bir örgüt. IŞİD de Özgür Suriye Ordusu da. Daişî û Artêşa Azada Sûriye ji rêxistinên çêkirîne. Lêjber alozkarî û bêserûberiya van rêxistiran, hêzên navnetewî zêdetir xwe nêzîkî rêxistinên Kurdan û nêzîkiyên mînawan kirin. Diyar e vêyekê Tirkiye bêzar kiriye. Gerdgel encamên hilbijartinan were nirxandin, dibe ku ev şer û alozî ji bo hilbijartineke pêşwext amadekirina raya giştî be. Her wiha diyar e li Tirkiye randxurên şer jî zend û bend badane ji bo dîsa bi sedan bi hezaran meytên zarokên hejarin werin. Ji bo biratiya hezar salê ji bo hevpariyekê encamên hilbijartinên heftê puşberê zemîneke rêxweşker derxist meydanê. Lê nizanim çima o halê hat. Ez van şer û aloziyên ku diqewimin wekî dînîtiyekê binav dikim. Ji bo berdewamiya peywendiyên Kurd û Tirkanên hezar salî ronakbîr çareseriyê di lehevhatina Türkiye û Rojavayê Kurdistanê de dibînin. Küresel güçler, bölgesel güçler. Niha bendewariyên hêzên global û herêmî hene. Tirkiye ji weke hêzeke herêmî bendewariyên wê hene û li gor berjewendiyên xwe dibe. Li belê şaşî dûr de ku Tirkiye berjewendî û bendewariyên xwe li gorî ku Kurd nebin xwedî statûyekê birêx dixe. Ji bo Kurd li Rojava bibin xwedî statûyeke siyasî ya rast ew ku divê Tirkiye destekê bide. Li belê li şûna piştgiriyê helwesteke ku ez naxwazim Kurd bibin xwedî statûyekê tê wate êriş û derbekirina biratiya hezar salê. Li gorî hinek çavderên siyasî jî tevê encamên hilbijartinan ku HDP benda sedî de derbas kir û AK Partî nikar bi tena serê hikûmetê ava bike, piştî daxuyaniya hevpara HDP û AK Partiya li Qesra Dolmabahçeyê ji ber hikûmetê gavnê avitiya ev aloziyanê diqewimin û pêxim li pêvajoya çareseriyê dikeve. Dolmabahçe Sarayı da verterajı mutabakat vejiye. O mutabakatlara göre ki gerek hükümet gam berzdoru. Ama hükümet gam ho niye est? O HDP ser ki politikayı ho kerdi hıravin. Yani rınt borzanlık yönü uzada. Yani hesabı hükümet endiniyor. Çözüm süreci endi mühimliyor. Çiğ de mühim. Endi iktidarı AKP'yi sevete iktidarı AKP endi herçi dest olarak çiyeni kenu erzunu verdi. Yani nu her ki niye sebep revijino niye var? Digel ku li Bakurê Tirkiye piraniya welatyan dixwazin ku keşa Kurd bi riyên aştiyane çareser bibe jî şer û alozî vê rastiyê di nava mij û morana xwe da wenda dike. Serkan İnce, Rûdao, Dêrsim.